Qeyrana darayî bûye sedema wê çendê ku çendeha cih bihêne girtin ji ber ku bi dîtina hawlatiyan kar nahête birêvebirin û êdî kar dest bi hawlatiyan nakevît û jiyar jî ber bi astekê qurs diçît. Li sinûrê qeza Amêdiyê çendîn cihên giştî hatine daxistin ku bi dehan gencan kar lê dikir lê digel hebûna qeyranan rojane hawlatî tûşî çendîn karîgeriyan dibin. Bi dîtina hawlatiyên deverê zorbeya here zor a xelkê deverê bê kar mayne. Qeyranê gelek karîgeriya karîgeriya kiriye ser jiyana xelkî. Çunkî manteqa Amêdê bi şêweyeke giştî manteqeyeke milî bû berî nûkewê. Ca piştî ev nedana mûçe jî bûye sebebê daxistina gelek ciha, gelek wan kesayê ku heta hindekê çûne malê xwe yanî neşê Neşiyone kirêt xwe bidin. Eva jî di zivrî te ve bû hindê ku nebûna derfetê şûlî û nedana mûçey karîgeriya li ser jiyana xelkê kirî. Qeyrana darayî kartnekirina ku yek car zûr ser devera Amêdiyê hatiye kirin, delîvêt karî li devera Amêdiyê gelek dikêm in û ev nehatina mûçey û gîrobûna mûçey jî gelek tesîrê li dikana kirîn. Gelek dikandar li devera Amêdiyê dikanê xwe digirtîn li ber nebûna karî. Eger kar hebîtin jî yekê têtin deynê xwe yê dibetin. Deyn dê betin eve dikandarî heke her tişt deyn firot neşê tişta mîte dikanê be. Dikana xalî dibîtin pare nîne çi tişta bikirîtin. Wek dihête diyarkirin ku berdewam cihên kar dihêne dayexistin û ev çende jî bûye karîgerî li ser jiyana hawlatiyan. Qeyrana dorayî li seranserî qeza Amêdiyê zêde karîgerî ser kiriye, zêde tesîr lê kiriye, bi dehan gencan şûlên xwe ji dest daye. Bi dehan dikan hatine girtin wekî dibêjin tişt bi deyn bû xelk têtin bi deyn jê dikirîtin û ev ca neşêtin îstîmrariyetê biketin biçitin tiştekî dî yan bîdaeka dî bîn te dikanê ve dabişêtin ew dî biketin ev e jî dizivirî te ve bû ev qeyrana madî ev a li seranserî Kurdistanê hatiye kirin ev ca daxwaz dikin ji cihetên peywendîdar Yanî zîtirîn wext horîkar bîtin gel vî xelkê da ku wez'ê we yê aborî bête çareserkirin. Egerçi zorbeya xelkê vê deverê çav li mûçeyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye, lê beşek ji hawlatiyan li kertê taybet kar dikir û çendî cih hebûynek hawlatî kar lê bikin lê ew jî hatîne daêxistin. Dildar Arif Kursat News li devera Amêdiyê.